Îro li bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê, Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê civîneke xwe ya berfireh li dar dixe ku tê de Serokê ENKS'ê Brahîm Biro û endamên Emîndariya Giştî û serokên xwecehiyan amade bûn. Li gorî agahiyan ku bûyerên di her sî mehên borî de, her wiha guftûgoyên Cinêfê di wê civînê de têne gengeşekirin. Bêtir jî tekîza me bi rastî wê ser mesela Cinêfê be. Ev Cinêfa a aneka sekiniyê li bende tiştnan e, di mistoya tiştên daxistine. Em ser wê em ê bisekinin ka em ê çi mewqifî çê bigirin. Li gorî amadebûyên wê civînê ku ew civîn ne civîneke awarte ye, lê belê civîneke normal e ku tê de pêşinyar û nirxandina karê ENKS'ê her wiha bûyerên rojevê têne gengeşekirin. Îro îctîmaa me îhtiyadî adî ye. Teb'an ka çi muqterehat hene ka çi tişt hene min ser wana dîrase dikim rastî nehatiye xuyakirin. Di lîsteya kar ya civîna ENKS'ê ya îro de, guftûgoyên Cinêfê her wiha êrîşên PYD'ê li ser Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê û serkirdeyên wê nexasim endamên şanda ENKS'ê li Cinêfê wê werin gengeşekirin. Ev êrîşê bi rastî bi ser riyaseta meclis û endamê wefdê me nî Cinêfê yanî em bi rastî em gilkî sekinîn li ser yanî ev êrîşana ne di cihê xwe de ne yanî. Yanî cumla gi dibêjin hersiyê me hersiyê qiyadiyê me yanî ti îsae nanîn bi rastî ji Ji van şehîdê me re lê bera îbarê temam bikin dibêjin zarokê me ne yanî bi talî evana zarokê me ne. Wela ez jî bi rastî em li ser divê em li ser bisekirin yanî. Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê di danûstandinên Cinêfê de amade dibe. Partiya PYD'ê û rêveberiya wê bi tevî hemû hewlên xwe ji bo Cinêfê nehatin vexwendin. Ji ber wê yekê partiya navborî û biriya hemû alavên xwe êrîşên tund li ser Kongrê Cinêfê û şanda ENKS'ê li wî kongirî dikin.